Careke dî silav û rêz bin temaşevan hêja em gihiştine fêk bo pêşkêşkirina bernamekê dî ji bernamê lîsta 162 ya Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê û gel kandîdên vê lîstê ku lîsta şehîdan lîsta Serok Mam Celal e. Bêguman zêdetirî 20 rojan e ku we nêzîke berefmehekê diçît hemî aliyên siyasî hem li Iraqê û hem jî li Herêma Kurdistanê bi hevrikiyeka dijwar dest bi bangeşeya hilbijartinan kiriye. Her layenek bi her rêyekê bît renge gelek caran heta zêdegavî li ser êkdû kirbin li hev bo şikandina êkdû bo tohmetbarkirina êkdû hemî jî ji pêxemet dest veynana dengên zêdetir kursiyên zêdetir. Du bo vî bernameyî li parêzgeha Duhokê di xizmeta hewa dayîne û di xizmeta kandîdên vê lîstê dayîne ku em zêdetir bizanîn bernamê lîsta 162 ya Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê li parêzgeha Duhokê û li Kurdistanê bi giştî û li Iraqê jî çi ye. Kandîdên vê lîstê çi di bernamê wan de ye bo bi taybet ku bo vê deverê û vê parêzgehê nehat bîte kirin. Ew kêmûkasiyên ku heta nûke bi çi rêk û di bi çi bername dê hewldan çareser bikin. Dîsan ew hereşe û gefên leşkerî ku bi taybet li vê deverê hene ew karesat û ew nehametiyên bi ser xelkê de hatîn bi taybet li vê deverê çi di bernamê lîsta 162 ya Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê bo çareserkirina wan kêmûkasî û wan arîşan. Bo vê bername jî me mêvandariya du kandîdên zor berêz ew jî Sebrî Mihemed Reşîd berniyaz bi Sebrî Silêvaneyî ku kandîdê jimare 6 li ser lîsta 162 ya Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê li parêzgeha Duhokê kiriye. Herwesa berêz Nasir Kirêt Nasir ku wekû kandîdekî Êzidî li sinûrê parêzgeha Duhokê و kandîdê jimare 5 li ser lîsta 162 ya Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê. Mamosta destpêkê bi xêratina hat dikem Seydê Sebrî eger em destpêkê li wê pisyarê dest pê bikin ku parêzgeha Duhokê wek pêşekî ji dema amaje pêkirî renge taybetmendiyeka cuda hebîtin gel parêzgehên diyên Iraqê. Gelek renge pişka şêrî ya van nehametiyên ku di van çend salên borî de ji awarebûna xelkî ji karesatên ser gelê Êzidî dihatî ku piraniya wan dikevine deverên sinûrê parêzgeha Duhokê gefên leşkerî yên leşkerê biyanî li sinûrê parêzgeha Duhokê yanî bi giştî em bêjîn tu wekû kandîdekê vê lîstê baweriya te de ye ku êketî bişêtin eger sanga wê girantir bibîtin ji hilbijartinên borî bişê çi guhartinekê li vê parêzgehê biketin. Belê gelek spas kek Mihemed bi xêratina te dikim, bi xêratina heval Nasir dikim. Silav bo bînerên hêja. Pêşwext serketinê bo lîsta xwîna şehîdan dixwazim. Te behsa parêzgeha Duhokê kir. Em carna wek mucamele dibêjin parêzgeha Duhokê ciwantirîn parêzgeha di Iraqê de û belkî di Herêma Kurdistanê bi sirûştê xwe, bi jîngeha xwe. Belê eger em ji nêzîk berê xwe bidinê parêzgeha Duhokê bi trajediya xwe jî ji hema dewlemendtir e îhtîmal e. Ew çi nehamet û karesatên ku bi serê miletê Kurd hatîn parêzgeha Duhokê pişka şêrî tê de heviye. Di hemî bar û biyavan de bo qurbanîdanê Duhok amade ye, belê bo xizmetgozariyê Duhok hindek caran ne li hizir û bîr e. Di hemî baran de di barê siyasî de têbîniyên mezin ê teyîn di barê aborî de, di barê xizmetgozarî de, di barê tenanet çandinê de, di barê asayîş û emnê de ku daîmen hûn dibînin di ser kanalên televîzyonê her heyamekê sînorên deverê têne topbarankirin ji layê bêjin serdestên Tirk ve û zêdegavê tone li ser Herêma Kurdistanê û cangoriyan pêşkêş dikin. Bo nimûne berî heyamekê te dît sê biraş êk malbatê û deselata Kurdî bêdeng e beramberî vê hemiyê yanî ev e jî pirs û gumanek mezin Deselata Kurdî bi giştî yan jî bi taybet ew hizba ku li vê deverê deselatdar. Kîj deselat li kîj deverê zal bit ew mesûl e jê. Bo nimûne Partî Demokratî Kurdistan berpirsyar e ji van hemî kiryaran ji ber ku li Duhokê ew deselat e. Her wesa berpirsyar e ji astê kêmê xizmetgozariyan. Ez daîmen dibêjim kekê Mihemed parêzgeha Duhokê bo nimûne di şerê cengê Kendaviyê yekê de Iraq û Îranê parêzgeha Duhokê barekî gelek mezin bi xwe ve girt. Yanî nimûneyeke ji dim te û bîneran 40 sedê ji pêdawîstiyên Iraqê hemê dabîn kir. Di barê derametî de, dexlodanê de, di barê xwarinê spiyatiyê de, di barê meselen goştî de, di barê avê de. Wekî dî ew ew bazirganî û ew hatin û çûna di navbera wî demî navbera Duhokê û navendê de wekir sererayî ku heşt sala şer bî li gel Îranê lê rewşa xelkê baş bûye di hemî asta de, di hemî bar û biyava de. Ji ber ku ferq û cidatî nebî di navbera miletî de, di navbera parêzgeha de. Her çende hîngê ne wek vê gavê dewlemend jî bî. Budceke gelek kêm hate terxankirin bo Iraqê 5 sedê û di ser hindê re rewşa xelkê geleka baş bî. Bo nimûne rojekê me nedît kehreba qet'e bî. Rojekê me nedît ratib gîro bî. Rojekê me nedît ew çewsandinêt ku îro têne kirin. Eger hat min kirin jî ew serdest in, ereb bîn. Nizamekî Be'sî şofînî bî dikir. Bes roja îro yanî eger tu bikî teraziyê de hindek tiştê têne kirin eqlê mirovî teqebulê nake ku deselateke kurdî an hizbeke kurdî van reftara li gel hewlatiyê xwe encam did. Em wek lista. Hûkarê vê Seyda Sebrî, hûkarê vê navegerîte ve bû nebûna hevrikiyeka siyasî ya dijwar li vê parêzgehê renge heta radeyekê eger berawird bikey gel Parêzgehên dî bo nimûne em em evrike parêzgeha Silêmaniyê bikeyne nimûne renge ji ber azadiya zêdetir ji ber hevrikiya siyasiya zêdetir renge azadiya zêdetir jî berhemê wê bûye yan xizmetek eger bero her çend e sere ray kêm û kasiyan jî lê xizmeteka zêdetir bi deverên dî hatiye kirin berawird ber parêzgeha Duhokê. Kek Mihemed ez wisa nabînim ez bo eqliyeta deselatê dizivirînim bo nimûne li Silêmaniyê Deselata hey. Bes eqliyeta deselatê. Mebesta min eqliyeta deselatê jî renge minafisekî beramber xwe nebînîtin lewa vî şêwey serederiyê biketin yanî zêdetir. Axir divê tu qebîl bikî minafisî. Bo nimûne li Silêmaniyê eve çendîn minafis peyda bîn bes me nedît dilopek xwînê rişt. Me nedît kes hate îtîqal kirin. Me nedît kes hate îxanet kirin. Eqliyeta deselatê li vê rê ne wisa ye. Xwe bi tenê dibînit. Di yek menzûrî de xwe bi tenê dibînit, ew ê ne li gel min bit, ew xaîn e, ew ne kurd e. Ji ber hindê jî heger min girtî bi xwe çi minafis nebin. Dê hûn li miletê xwe kî? Yanî hindek dewletan, hindek welatan meselen hizbeke deselatdar e. Bes hûn li miletê xwe nakin. Ez vê bo wan meselê siyasî minafis û ma minafis nazivirînim. Sibehî ma îro minafisê tên jî li Behdînan. Me Yeketiya heyî, me Gorana heyî, me Girtiwa heyî, ev e partê nî lêne damezrandin. Bes hîşta eynî eqlê tê ye. Aha ve cihê pirsyarê ye. Ma çêdibit tu 2018 de bijî û eqlê te û fikra te ya hêj salên şêsta û pênciya bit. Eva wet kit ku ku mirov cidî xwe bidite ber, mubadirê nî bikit. Em wek Yeketê Nîştîmanî Kurdistan evî tiştî hemê li ber çav xwe digirin. Me li bere di di bernameyekî stratejî yê şamil û kamil de, taban bê ferq û cudayî bo Herêma Kurdistanê hemê ji Zaxo heta Xaneqînê, Helbet li gel berçav wergirtina em bêjin ew deverê pitir zerer lê bûy. Me li bere em yêdî herêmeke hevwelatîbûnê ava bikin. Ku mirovê Kurd li Silêmaniyê bit, li Hewlêrê bit, Kerkûkê bit, Zaxo bit, Kîrê bit ferq û cudatî nebit. Ku ew mirove mifayî ji xêr û xêratê vê herêmê bibînit. Ku sîstem û yasa û destûr eve hemî berpa bibit, yasa bibit serwer. Eve tenê di rêya wê çêbit ku em hilbijartinê azadane bikin û minafseke şerîf ne awa ku noket ête kirin, bo nimûne li parêzgeha Duhokê çi minafse şerîf nayête kirin, belkî tehrîzeke îkcar mezin e, handana layengiran e bo dirandina postera, bo hêrişbirinê li ser kandîda, heta wê re dê hindek kanalên televizyonî xefka li ber kandîda vedin. Ev e ev e dîrî minafse şerîfe ya 2018 de ku dinya gehişte kêrê hêşta em bi eqlê salên pêncî û şêsta dikin. Ma wek êketî li ber e ne bes di barê siyasî de, belê tenanet barê civakî de aştiya komelatî em berpa bikin li Kurdistanê. Her wisa di barê aborî de zextek mezin a li serê herêmê heyî. Kek Mihemed naçê bi tu herêmeke dewlemend, herêmeke tijî xêr û xêrat û û weqeyeta hosa rezîl û melîl bit. Û diyar e ev serwet û samane hemî têne hedirdan ji layê deselatê ve. Di barê perwerdê de me plana heyî, di barê eskeriyê de, di barê peywendiyên nîvdewletî de. Yanî ev stratejîya kamil û şamil. Armanca serekî ya wê ew e, em pêgehê Herêma Kurdistanê wekû caran berz û bilind bikin û li Bexda bi qewet bikin. Her wisa em şerekî siyasî jî îro pêde bikin. Me xwe cêrband şerê dîtir û em dîsa ve dibêjin pêşmergê me qehreman e. Bes îro dem demê siyasetê ye, li ser maza siyasetê em li gel Bexda siyasetê bikin bo çi tiştî? Ew jî destûr di navbera me de em mafên miletê Kurd dest vebînin li gor yasa û destûrê. Belê. Belê Kak Nasir eger em ewa Seyde Sabrî amaje pê kirî ku evrûkem li parêzgeha Silêmaniyê minafisê siyasiyê tey jiyana siyasî ya berdewam e lê heta nûke hîç kesek li ser bîr û rayên ciyawaz, li ser hizirên ciyawaz, li ser bêjîn rexnegirtin û rexnegirtin li desthilatê nehatiye zîndanîkirin yan nehatiye eşkencedan yan nehatiye bêjin şehîdkirin. Lê li parêzgeha Duhokê renge hindek caran heta gazinde ji layenên dî bê hat bîte kirin ê ji wan we mesel Êketiya Niştimanî ya Kurdistanê bît wekû pêwîst senga wê li parêzgeha Duhokê sengekî lawaz e. Eger di van hilbijartinan de me bêjin sengê yeketiyê bihêztir bikevîtin. Yanî pêşbînî tê de kirin ku li parêzgeha Dihukê ev keş û hewayê ku Seyda Sebrî amaje pê kirî guhartinek bi ser de bihêt hem jiyana xelkê azad lê bêt hem jiyana civakî, aştiya komelatî ev ev hemî xale berqerar bibin. Dem baş, silav bo te û stafê karê li gel te û kak Sabrî jî. Rastî pisyare te geleka giştgîr e. Ez di ewl şûyê dest dest pê kem sirûşt yan pêkhate hizbên siyasî li Herêma Kurdistanê ku ne yek sirûşt heye, ne yek pêkhate, ne yek strakçer heye. Cudayeke mezin di tu dikarî bibînî û şiroveyê bo bikeyî. Ew hizba deselatdar vê deverê hizbeke totalîtar e. Di nav hizbê jî de û dam û dezgehê îdara dihokê jî de ket bin rikêva wê de ne. Bi şêwekî fûl totalîtarî birêve dibet. Yanî ne ku azadî tune li dihokê qetîs kir yan tehcîm kir. Tenanet nav organê xwe di hizbî jî de rexne girtin û helwêst wergirtin û rexne li xwe girtin tê danîne. Lê ew hizba ku desthilatdar li vêrê wê bêjin û wê keltûrî bi îdareyeka serkeftî dizanîtin beramber de ew bêjin rêvebirina îdarî ew keltûrê ku li devera wek ewa dibêjin zonê sews heyî bi fewza û bi binpêkirina azadî û demokrasiyê Heke tu rê bide me ez dê me wê xalê yanî ciyawaziyek sirûştê hizbî me behs kir mêjo pend mirov pendiş mêjoyê werdigirt gereke her kesek bixînit taybetî ji ev serkirdê te viroke îdara vî welatî dikin yan va hizba dikin. Hemû sîstemê totalîtarî dimayîka wê bi şêwekî xwînayî tê têklayîkirin. Şans ew hizba aqil ya îdareka ciwan biket şans hebitin xwe biguhirit gerek xwe biguhirit. Eger ne ew şansa ji dest dat bûn vê deverê ew şansa hate ji dest dan ku sirûştê vê hizbê pêk hate vê hizbê gurankarî tê da bête kirin. Bilekis bi tir berev merkeziyetê çitin û azadî û demokrasiyetê hem nav xwe de hem ji derve jî gele tehcîm û qetîs diket. Sîstemê totalîtariyeke tu berê xwe de adeten û şivekî giştî jî her wisa ye. Di riwalet de, di rûkeş de gelek rêk û pêk e û tenzîm e û jiyana xelkê xweş diyar e û rêk û pêktir diyar e. Lê di nax de ne, dikelit. Wekî vulkaneke teqit. Deverê di azadî lê hey û demokrasiyet lê manê nîveka demokrasiyetê û ajawê hey. Yanî keos û demokrasî ema xetek e. Tenê nîzam ew e jê berqerar diket ku ne bite fewza. Eger ne demokrasiyet aslan fewzeka munezam e. Yekêtî Niştimanî Kurdistan û Hizbê Tevpeyman li devera Silêmaniyê bila tikêbirkeke siyasiye tund e ez hemîşe dibêjimê Hizbê Tevpeyman yan destegula cenabê Mam Celal behs jê dikir çi yeketiye çi goran e yekgirtû ev lîstê nû çêbûyîne. Bangeşa hilbijartinê tund e her kes hewl dide serinca dengderî bi xwe rakişt lê di mayekê de dizanin îdaredanê bikin. Helmeteke ciwan rê vedin. Lê bêyî tohmetbexşîn, bêyî ku bi layanê beramber bi xiyanetkar û bi. Erê ez berî çendeke jî li bernameyekê dîsa wekî wê berêz bûm. Got ez destxweşî li wan hemû layana dikim ke eslan helmeteke ciwan a hilbijartinê bi rê ve dibin û rûyekî şaristanî û medenî nîşa xelkê didin. Here Silêmaniyê bacerekî mezin e. Bi Helebçe ve hesêb ke çunku nekire daîreke cuda 17 qezana nizam çend e yanî heta noke min gileyî min nediye li hizbek yan lîstek gileyî biket ku posterê tu têne dirandin flîksê tu têne dirandin yan teşwîş ser tê de çêkirin. Vêrê pêçewanê ye. Demokrasiyet û azadî here berê xwe bide. Yanî kak Sabrî amaje pê da televizyonê tu wan yan televizyonê tu wan e sîber di kandîdekî lîsteke diyarî kirî bi taybetî jê têketê bankêş dikin û bene cihekî tûşî mewqifekî ken el esas Mewqifekî normal e çê bû li sîkê bû. Em zanîn kî ye û navê grûpî jî em zanîn ye nefera tînin li te kom dikin û îstîfzaza te bikin û pisyarê te ne ciwan ne şariste bikin. Heta li gorî zanyariyên her kandîdekê vê lîstê ku amaje pê kir di bernameyekê pêştir de ku şeva borî hêriş ser hindek layengirên Yeketî hatine kirin ku mijîlî helwasîna poster û alayên Diyardeke sirûştiye li vêrê em rahatîne tehecum kirin û dirandina poster û fliksa yanî Di rastî jî Yeketî û Hizbê dî divêt bûdceka zebelah bo vêrê danîn. Çunkî çi posterê tu dirinî bi telwasî piştî du rojan namîn. Çi filiks, çi şerît namîn. Vê cavê her mustemir lê bidey. Em jî neşên hev vê yekê vebînin. Em jî neşên eqlêta vê deselatê biguherin. Em şên kar bikin ser eqlêta dengderî. Dengderê vê deverê. Ev roke Duhokê 11 kursiyê tên. Divêt peyama me wek Yeketî li vê deverê bi wan 11 kursiya be. Dengder ew dengderê di wan 11 kursiya biçemî ew çar soza xwe wana berev xwe rakişt. Ew mijîlî Kerkûkê ne û mijîlî Bexda ne û mijîlî tecriba Rojava ne û dijî pkk û dijî PYD ne ya bo min giring wek kandîdek ez mutekidim hevalê min jî heman boçûne û boçûna Yeketî jî bo vê deverê wisa. Em bêjine vê deverê çi bi serê hewe têt. Yani min ez hêviya amarekê min cê daxet wext da nehatiyan pê hesiyan peyda nekir. Belkî Kav Sabrî bitir nêzîkî van babetê. Min viya ez amarekê bînim arz bikim. Van çar salê di borî jimara pertûkê li Dihokê hatine çapkirin û jimara pertûkê li Silêmaniyê hatine çapkirin. Tu zanî ew amare çenda metirsîdar e ke ji rûyê ferhengî û zimanevanî ve em çend paş bikevîn? Ev bacê re paş bikevit. Di rewta kulturî û seqafiya deverê de dê de paşê xistin. Heta dezgehên çapemeniyê bi giştî eger berawird Belê belê yani dezgehên ragihandinê, welê hatiye heke ez gel te rewşenbîrî. Rast e. Heke min vêt ez zimanekî siyasî yan ferhengî li gel te biaxim ez dê hindek destewajan têrma bikarînim ku nê di vê deverê ne. Di xerîb in li vê deverê bo nehêlaye çêken. Nehêlaye rê bidene xelkê binvîsin. Yanî çend rojname ji vê deverê qedexe ne, çend govar qedexe ne. Di van çend salê di borî de belî belkî piştî 2003 heta noke take kitêb di biwarê rexnê û fikr û felsefe hatiye kirin ya vî berêzî hatiye çapkirin ew jî ya Yeketî kadirekî Yeketî Nîştimanî Kurdistanê. Çima hizbê dî bîrmend û mufekir û zana û xelkê lê hatî tê danîn ne yê hey bes rê nayê te dan binvêst. Yanî parlamenter şêtin vê fişarê biketin bi rêkên yasayî li ser cihetê tenfîzî ku hîç nebîtin ta radeyekê Ev pêşêlkirina li beramber mafên welatiyan, beramber azadiya raderbirînê, beramber layanên siyasî li vê deverê yanî berev pêşçûnekê bibînîtin û heta radeyekî. Erê me me vê carê wek yeketî em gelek tundî hatîn ser mafê ta welatê Duhokê hatîn bêyne deng. Mafê serekî jî demokrasiyet û azadî ye. Bila hawelatê Duhokê azad bit yê serbest bit dengî dide te kê bila bide te. Heke te azadî bo ferahem kir, te serbestî û demokrasî bo ferahem kir ew hingî dê guhê xwe dide gotara can, Kij gotar di mesleheta xelkê wî de, bacêrî de, dê li dîfê çi dengî det. Ne dirûşmê di mêjoyê netewayetî welê ke ev xelke berev şovînîzmê çû e. Îhana xelkê ereb tête kirin, xelkê kemayetî kar nekiriye ser pêkvejiyanê di nîveka neteweyê di Herêma Kurdistanê de, di nîveka ayînê di neteweya Kurdistanê de welê hatiye xiyanet kirin û xiyanet kirin. Her layekê ne li gel mit eve xwefiroş e û net ne li gel çarçoveyê giştî ya netewayetiya Herêma Kurdistanê ke aslan pêçewane ye. Yanî xelkê vê deverê baş zan kê hîsar dana ser Rojava. Xelkê vê deverê baş zan kê pêgeyek yan binket serbaziyê Tirkî nane vê deverê. Yani heta behiya şehîdan eger neyê wî layanî bîtî ew rike deselatdar li vê re têne qedexe kirin. Yanî behiya şehîdan merasîmê ku şehîdên rengê layanekê dî bî lê her layanekê Kurdistanî ye li vê parêzgehê re hatiye qedexe kirin. Ta çend ta çend parlamentar şêtin Mesel bergiriyê ji mesel malbata vî şehîdî biketin ku pişêt mafê wî parêzît ku pişêt hîç nebît merasîma şehîdê xwe bigêrîtin. Ez ez ê agahdarim ta redekî û haletekî ez tê de hazir bûme yanî yekem saliya de şehîd Dilşad Kanîkî ku şehîdekî me yekê tê pêşmergekî çav netirs û aza bû li zimar li teqînekê li gel şehîd Herbî Koxîwana şehîd bû. Nehêlam saliya dê bikin wekî ketî. Û şehîdê Kurdistanê çûbû bergirêş axa Kurdistanê got em zanîn lê dijî şerê dijî DAIŞ'ê bû lê kadirekî sersextî me yeketiyê bû. Ew erke û ew şehadete bi fexr dizanî. Netirs ya çav netirs û em çûn saliya de şehîdê xwe bikin mayê tê kirin tê kirin welê hat me guftûgo di nav xwe de kir me dît heke em pêdagiriyê bikin dê bite girift û ew saliya de tê têk çit. Yanî em nizanim eqliyete çawa îdare vê deverê dike. Erê dî şehîdê me li vê derê. Gelek giriftê di vê derê hene. Ez destxweşiyê li êketiyê dikim û lîstê dijî ke bi rastî kêmtir ji êketiyê ser vî tewerî şor dikin. Ev roke ew tirsa li vê dihokeyê ew kod û bendê ser azadiyê bişkînin. Divê di xelk bizan cihê serbest e. Dengdan erkekî mêjoyî ye, exlaqî ye û berpirsyarîteke ne kêm e. Tu biçî dengê xwe bidey ser hindek esasê di xirab. Dengê xwe bide bo parêzgeha xwe. Her çar sala ev derî vebo te têtin. Tu tolê ji desthilatê veke eger ya xirab bit we tu destxweşiyê lê bike eger ya baş bit. Çar sal e tu di bin hukimraniyekê de tê tu tê serkutkirin, bindestkirin, hemî tişt li te qedexe kiriye. Çar sal e êk rojê, yek saetê tu dişêyî sizaya wê wan kar bi dest, wan karmendê di xelet şol dikin û azadiya azadiya te qedîs dikin, siza bide dengî nedê. Belê. Belê Seyda Sebrî eger ez bême defter tu êk hem wekû kesekê rewşenbîr, romanivîs, Mesel êk ji arîşên here mezin yên vê parêzgehê renge hewa amaje jî pê kir azadiya raderbirînê. Renge azadiya raderbirînê beşek bîtin ji azadiya rojnamevanî, azadiya çapkirin û mafê çapkirinê, romannivîs yanî karîgeriyê renge li ser eqlê takê Kurd vê deverê biketin. Ta çend yanî bernameyê hewe de ku hin kar bikin, dariştina yasayekê bî, fişarxistin bî ser desthilatê li parlemanî ku ku ev yasayen mesel ew desthilata li vê deverê ku rêgiriyê li vî xelkî diketin, bişên azadiyeka zêdetir bi kesanên rewşenbîr bidin, bi delîveka zêdetir pê bidin li vê deverê hem azadiya rewşenbîrî, azadiya raderbirînê, azadiya çapkirinê, azadiya mîdyayî heta ku li vê deverê renge hindek mîdya ser bi layenekê desthilatdar jî bin lê ne desthilatdara vê deverê gelek caran rêgirî lê tête kirin, eşkenceya rojnamevanan tête dan. Yanî ev e dê bite beşek ji wî bernameyê stratejiyê me gotî. Ez tê barê de me rewşa mirovan û deveran eger di barekê de xerab bit vêt em li barê fikrî bigerin. Bo nimûne eger te got rewşa aborî li Duhokê xerab e ez ê pirsyar kim rewşa fikrî çawa ye. Eger te got cebhe sist e ez ê pirsyara rewşa fikrî kim. Çikî eger bunya fikrî wek struktur xelel tê de bit an sist bit dê bandorê li hemî bunê dîkit. Ne mumkin e tu demokrasiyetê an aborekî baş an perwerdeyeke baş an medyayeke baş an jî civakekê baş ava bikî eger te bunyeke fikrî nebit. Ji notoyekê heta nuha şerê fikrê tê te kirin kake. Şerê fikrê tê te kirin fikra azad. Nahêlit fikra azad bit. Bi salên notan bi şêweyên tund serederî digel tate kirin. Noke hinekî kêmtir bûye. Mesela islûbê terxîb û terhîb e. Li Silêmaniyê ne çêkî ji ber êketiya ez we dibêjim. Lê belê atmosfêr temamen cida ye. Mesela Mihemed Mukrî wextî romana Sekwer belav kirî, biraderan got em dê çin wî kujin û çawa wisa xwe bira dibişte me di romanê de. Mam Celalî gote wan e ewî romaneke nivîsî. Hîn dibêjin em ê çin wî kujin. Hîn jî her bersivayî nivîsînê bersivayî bidin. Nivîsîn bersivayî bidin. Keke te nivîsîn kir, ez dê bi nivîsînê bersiva te dim. Li vêrê bi gula bersiva alemê hate danê. Bi rojnamevan e, êke wek wî dadî. Û gelek cabêrê dî. Kamêran Berwarî, diktor keke, diktorê zankoyê. Û ne bi te bangeşe bûn çi layena. Diktorê zankoyê bi darûbar hate qutandin. Eve çi nîne beramber şikandina şikoyê Perlemanê Kurdistanê wextî tu bi dara û çeqoka bi ser de dikirî. Eve normal e li dev min. Miletek ku tu. Lê di beramber de Evrû Ker reng e bi taybet vê bangeşa hilbijartinan de ew hizba Evrû li vê navçeyê ku mamostayê zankoyê dikete armanc, rojnamevanî dikete armanc, heman serkirdên vê hizbê yê tên li devera Silêmaniyê behsê îrhaba fikrî dikin, behsê tundûtîjiyê dikin, behsê fewzayê dikin, behsê arîşa dikin. Yanî yanî pêdiviya bi çi şêwaz eqliyeta xelkî bihête gorîn ku ev ez ji xeyrî bangeşeka batil hîç tiştekê dî nîne. Xelkê me gelek bi aqil e kek Mihemed. Hizir neke qet xelkê Behdînan xişîm e û çi nizan. Xelkê Behdînan gelekî bi aqil e, gelekî munfetih e, dizanit çi çêdibit. Lê xelkê me bo xatirê xatira vê tiştê hemê qebîl dikit. Netirsit ha. Behdînan natirsit û ji kesê jî şerm nakit. Bes bo xatirê xatira wekî me gotî. Bi xatira xêzana şehîdî, bi xatira wî pêşmergeyên weke rewşa wî gelek xerab li senger a. Bi xatira wî xwendekarê ku ku di mal de li hêviya damezrandinê ye. Bi xatira wî kiça qeyre ku di mala vavê de heta niha wez'e xerabtir e roj bo rojê. Bi xatira jina wî şehîdî û bi xatira ev ev dijmin û serdestê pîsê çapal wek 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 leşkerê tirk ku neyê. Bi xatira dûrxistina DAIŞ xelk vê qebîl dikir. Lê gava ku xelkê me dera xwe dît wek ku mamostayên Duhokê kirî, desthilat milkeç kirin, neçar kirin aha li vê Duhokê ku ku desthilatê zanî wekî kurdê dibêjin dew birayê mastî ye. Yêdî eger em jî wekî Yekitî Niştîmanî Kurdistan bo nimûnekê zidin te wextî em bêdeng dibin û rêzê li layenên dî digirin ew ne mana wê tirsa. Hizba 20 hezar şehîda bide tu ji kesê natirsit. Ez ê pirsyarê ji te û hemî bînaran kim. Bo min navê hizbekê bîne seranser dinyayê. Ne tenê li Iraqê, ne tenê li Kurdistanê. Seranser dinyayê bo min navê hizbekê bîne 20 hezar şehîda bin. Kabîne da çi mişê hizbê. Hizba Mam Celalî tê nebit. Hizba şehîdan e. Hizba min û te û vî û bîneran. Hizba Zaxo heta Xaneqînê. Ewan ne bo pirlemanî şer kira û ne bo dest ve înana denga tenê. Ewan bo bo dîrokek dîr û dirêj ji xebatê keke hizb yanî dîrok, hizb yanî xebat, hizb yanî muesesat. Me dîrokeke tijî serweriya heye. Em şanaziyê pê dibin. Dastan û qehreman diyar in. Besî me ye ku xelkekê li vê Kurdistanê xendeq li Sêmalka lê dan, xendeq li Kerkîkê lê dan, destê xwe kir dest DAIŞ de, şingar firotin, besî me ye ku me şingar. Xwîn tê de rişt bû bo birayên Êzdî. Besî me ye ku me çar sala Kerkûk parast, besî me ye ku me sîlah bo Kobanê hinart. Lê em methê xwe nakin. Birader dê êno di çin dê çi bêjin. Lê lê hizbeka hizbeka vî şêweyî hinde rîbarê xwîna şehîdan hinde êdî kirî kesekê wekû bêjîn parêzgarê Duhokê çawa cir'et ketin ku renge li çend rojên borî jî hewa hemiya gulê bûye hindek daxuyaniyan det êketiyê mesel bi dayika arîşe û kêşe bi nav diketin. Yanî li vêre de pêdiviya çi a xelk bihête têgihandin ku hokar çi ne kesekê hosa parêzgeha wî bi vî astî de astê azadiya raderbirînê di vî astî de astê rewşenbîrî astê aştiya civakî li ser wê yekê re ku penca tohmetê bo êketiyê dirêj biket. Em teweqa hemîşî dikin. Yê xaîn bi daîmen alemê xaîn dikit. Yê kêm edeb bi daîmen alemê kêm edeb dikit. Yê diz bi daîmen ya şîve alem diz e. Tu van tişta law bizane. Cenabê parêzgerî wek wek hevalekê Duhokê em bêjin em li gel tu rê xwarê tiştê xirabtir jî vê gotin. Welê hat heta karîkatur çêbû carekê bo nimûne gotî ez pirsyar jî kir gotî tu bo çî li trafîka sor dî got ez gelek mijîl im. Pa diyar e em ne mijîl in kak Mihemed me xwe gotê. Wekî dî gotî ez ê destê wî birim yê nizanim çi bikit. Heta xelkê li ser sosyal medyayê kire karîkatur. Wekî dî li Zaxo Pirsyar hate kirin gotê em betal in û em atal in û em ne teînkî ne gotê manê jinka min jî li malê nizam tiştek wisa ne. Ez tewqa hemî tiştî ji vê dikim. Kek Ferhad ne bi destê xwe. Ez ez çêm hêj tişta bêjim yani ewî çi tiştekî xerîb negote. Ewî yê gotî êketî deyka fewza ye. Teb'en çikî her devereka demokrasî tê de hebit dê diyalog tê de hebit. Evê lawga xwe bidê to bînerên hêja. Mal bit, hizb bit, dewlet bit, wextî demokrasî di nav de hebit, dê diyalog û danûstandin hebit, dê azadî hebit. Lê dever û mal û hizba ku azadî tê de nebit, dê xulam û ezbenî tê de peyda bin. Li Duhokê bila hizb teşkîl bin. Yanî ya ji te ve xelk hez nake li Duhokê hizba teşkîl ket. Ya ji te ve xelk hez nake xwe bi listê serbixwe bînte xwarê. Bes ji heddê xelkê ye keke deselat nahêlit. Li Silêmaniyê bi gora hemî şehîdan. Ez li Silêmaniyê geriyam berî yek hefteye li wêrê bûm. Min êk poster û êk ala nedît dirandî bû. Keke ne li Silêmaniyê li şarî ave şariya ye. Ez çûm şariyê min nedît teswîr dirandî bûn. Yanî eqliyeta xelkê daxbar in, daxbar dibin bi vê hedaseta ku heye. Cenabê parêzgehî wextî behsa Silêmaniyê dikit û êketiyê, keke ew xêr mubaşir demokrasiyet e. Em neşên goran binbir bikin. Em neşên sosyal binbir bikin. Komenîst e, girtû e. Keke ev ne erkê me wek Yeketî Niştîmanî. Yeketî aslen ne hizb e, platform e. Nake cî. E, platform e, heqê me nîne. Em rêzê li pêgehê goran digirin, em rêzê li pêgehê îslamiya digirin, em rêzê li pêgehê çep û rast û naverastê digirin. Boçî? Mam Celal bo hindê xebat kiriye û dinya berev hindê şit. Kek Mihemed yanî çi eqliyete di hindê de heye em rabin hemî layenê dî tepeser bikin û û hêrişî wan bikin û meqerê tu wan hevsojin. Keke Fewza ew e tu meqerê Girtûyî Kurdistan te li vê duhokê du cara sot. Fewza ew e tu pêhna deynî mamostayî. Xatira Xwedê mamosta. Qum lil muellimî we fî tebcîle kadel muellimu en yekûne resûle Ev Ehmed Şewqî ya gotî, Rabe di ber me'limî de rabe, ber mamostayî de. Ha ha mamosta qedirî ji qedirê pêxemberan e. Ka bira ev şeqo pêna deyna ta mamostayî. Eve fewza ye an ku goran bê minnet bangeşa xwe li Silêmaniyê biket. Eve fewza ye an ku Neweynî bangeşa xwe bi azadaniye biket. Eve fewza ye an ku Diktor Berhem Salih heta roja îro hizbeke teşkîl kirî û bi xwîna êketiyê û bi şehîdên êketiyê û bi searêt êketiyê û bi parêt êketiyê bo zanîna te û bînera bangeşa Doktor Berhem Salihî û layengirêt wî û hemî mukewinatêt wî hemîş kîs êketiyê bîye malê êketiyê bire vê gavê kadrêt wî endamêt wî Doktor Berhem xwe hemî ew maliyeta koldef ya êketiyê ye bes êketî ji bo ku fewza çênebit ji bo ku şer çênebit ji bo ku xatirê xatire em bes ev qemetî derbas bes û hizbekê welê va. Halên nehatiye kirin taybet da ku encûmeneke gelek kirin bi hola duyê ya parlemanî bi nav dibin encûmenê fîdralî. Yanî ta çend giring e ew encûmenê fîdralî çi giringiya xwe heye bo bi taybet Herêma Kurdistanê û bi taybet bo bo mafên pêkhateyên Herêma Kurdistanê? Rastî ne bes ew encûmenê federalî. Gelek babetê dî ku di destûrê de hatiye behskirin nehat nekeftine biwarê cêbecêkirinê de. Geleka jî de xemsariya siyasetmedarê Kurd de bû. Vêre kêşa Herêma Kurdistanê di destûrî de yan cêbecêkirina destûrî de gel gel Bexda? Wek destûrê cana cêbecêkirina destûrî de ku em jî kêmtir xem bûne ne her bêjin Sîcê Malikî û Ebadî û Şîa ye. Yanî mesela ew Encûmenê Federalî ke hevsengiyê li Iraqê diparêzit û nahêlitin Iraq zivirta mirebea êkê ve ke yek pêkhate hukm ket û şêwazê dîktatorî wergirt. Her biryareke derkevit ke zorîne penayê bibete ber û bite mayê hindê mafên kemayetiya bêne pêşêlkirin ew Encûmenê Federalî dewrê xwe bibînitin ku bi şêwekî mutesayîd nîveka pêkhatê di Iraqê de bête kirin. Ew encûmene nehate çêkirin. Hokar çi ne tu vê dîvçûn bête kirin. Lê ez bawer dikim ku heta nûke hikûmeta Iraqê hikûmeta şeraka wetanî bû yan tewafiq bû geleka digot belkî encûmen hebitî jî yan ne hind girift nîne. Serokkomar Serokkomariyê Kurd de çêd vîtoyê bi kar bîn tu li du sê haleta jî vîto bi karî ne û haletê karîger bû. Wezîr hebûn Kurd, muesesa eskerî de hebûna Kurdatê de hebû. Îla axirî bes vê carê gelek layen yê şîeyê dibêjin em dê hikûmeta zorîne pêkîn. Hikûmeta şeraket yan tafiqa wetanî ne staylek ne modelek nacîh e bo Iraqê li gor têgeştina wan e. Belkî hikûmeta zorîne pêk bînin. Parleman e û layen dê xwe lêk den û dê bine kutla mezin dê hikûmetê pêk bînin. Hingî enoke divêt peyama serekî ew bit ew encûmene bête çêkirin. Çimkî metirsiya sereyî heke hikûmeta zorîne hate pêkînan û encûmenê federalî nebû her biryareke bête dan Di di berjewendiya pêkhateya serekî de dike şîe yan hizbekî diyarîkirî jê şîe hemî şîe jî ne. Vê carê divêt pêdagirî ser wê bête kirin bes em nizanim kî dê pêdagiriyê ket. Here xîtabê divana dijî ereban e. Dê tu çiya Bexdayê kak? Tu dê çiya li Bexdayê paytextê Iraqê em ê çin bêjin da dostayetiyê bikin, da biratiyê bikin, da Iraqê ya me hemiya bit. Ez ê li vê rê dijî ereba taxim. Dê çim şerî li Bexdayê kim. Dê çim ewilî dê çim parlamentarekî ereb qutim. Hema da bime zahîre li Duhokê perlemanî min şere kir. Kak em dê çine destê biratiyê dirêj kein. Em dê çine bêjin em hêşta beşek in ji Iraqê. Em wîn pêk ve divêt vî welatî parêzîn. Wekî not û êkê lê nekein. Yanî her li ser vê li ser vê gotina te renge hindek layen yên Kurdistanê bi xwe jî hebin. Gelek caran Yeketî tohmetbar kiriye bi Iraqciyatiyê lê heman dem de Ewrûkeyê şerî ser kursîkê di Bexdad ketin. Yanî ev e ta çend bîte dibêjin siyaseteka dûfaqî yan ta çend pêdiviye xelkê Kurdistanê sizayê wan layenan bidet ku heta duhî bangeşa dewletbûn û serxwebûn û cudabûn ji Iraqê dikir Ewrûke şerî ser kursîkeka Bexda biketin. Heval çi layen? Kak Sabrî amaje bi jimara qurbaniyê di Yeketiyê de, ez ê jimara amaje bi serweriyeke duya Yeketiyê de. Çi layen neşiyayne, we nûke jî nekirî, we neşiyên jî ev hevsengiya Yeketiyê radigirt ragirin. Her gel layenê zorî ne, yê di Iraqê rî ne. Pişt em amade ne tehalufê li gel Yeketiyê bikin. We di amade jî bûn ser Kerkûkê, ser nardina bûdceyê, mûçeyê li Yeketiyê nekir. Gotî Herêma Kurdistanê yek pakêç e, pêk ve ye. Em ê Silêmaniyê bi tenê wernagirîn. Ev amadeyiya li Bexdayê bo hevsengiyê û tehalufê li gel Yeketî hokar heyne ku dibînin Yeketî hizbeke miyan rewa. Layenê dîne xîtabeke şovînî ya neteweperist ke eslen ya betal ji mezmûnê xwe wenîne. Yek layen amadeyî ne tafiqê li gel diket. Elasas eve neteweperêz û Yeketî Iraqçiyetiyê diket. Here ser astê parçê dît Kurdistanê. Kongrê Neteweyî yê Kurd. Bo çi li vêrê rêge nane. Sê çar kes bi tenê endamê di Kongreyê Neteweyî yê Kurd li vêrê di bin sansorekê de ne ji wan her Doktor Kamîran Berwarî. Endamê Kongra Neteweya Kurd e, dest dirêjî setê de kir. Du sê hevalê dî bi tenê ne. Rêgê naden bên li vêrê rînin. Here pisyara Rojava bike. Kî layenê di siyasî di Herêma Kurdistanê de nêzîkî hewe ye? Yeketî Nîştimanî Kurdistan bersiva wan bitin. Baş e Yeketî demekî de gelek nêzîkî Rojava ye. Heman dem de layenê di Iraqî Nêzîk Yeketî ne. Her HDP. Bakur. Em bûn me pişikdarî kadirê me li vê dihokê çûn. Mal bi mal dergeh quta pişikdarî di helmeta bangeşa hilbijartinê HDP'ê de dikir. Ew hizba dirûşmên neteweperêziyê re dikir. Çûn gel Erdoganî li Diyarbekir. Şivan Perwer jî birin. Serokê partî bi xwe çû gotî dengî bide nefî. Neteweperêzî em niza heke yan em xelet tê digehîn. Yani amajet ronin. Her hizbit rojhelat. Hera Kurdêt Feylî li Bexda, hera Kurdêt êt Qefqas, êt Azerbaycan, êt Ewropa layenê ku kesî îstîfham ser ney yan xeta sor ser ney Yeketî Nîştimanî Kurdistan e. Divê hizbê dî pisyar ji xwe bikin çawa Yeketî şiya vê hevsengiyê biparêzit. Wextê cenabê Mam Celal digot destegul xelkê digot destegul çi ye? Ne nabit. Wextê Mam Celal digot Kerkûk. Bermîleke barûtê heke em ciwanî bi rêkûpêkî teamulê li gel nekin dê peqit bi me ve û pêkhatên dît Iraqê jî be. Ev ne çûne di Kerkûk de û beşeke ji Kurdistanê û dewletê dê ragihîn û Tirkman bila derkevin û Aşûrî bila derkevin û tirsek bû. Pêkhatê dît Kerkûkê çêkir ke belkî serdemê Sedamê jî hestê wê tirsê nedikir. Ê boçî? Derencam ew referanduma kirî Kerkûk kefte di metirsiyê de, madde 140 kefte di destê biraderê dî de, beşekî here zorêş deşta Mûsil û Şingal û. Lê ev rû ke ew layane bangeşeweyekî dike an het bêjin dîsa sebebê ew rîdanê di Kerkûkê çêbûy encamên referandumê bi dest ve nehatin. Yanî ev e ta çend bêjîn bo xelkî bête zelalkirin ku hokar çi bûne. Heval Mihemed, her takekî Kurd endam bit netewa Kurd de yan beş Kurdistanî bit xelkê vê welatî bit heke hat û hikûmeta zorî ne bête pêkînan û pêşelkariya mafê wan bête kirin referandûm mafekî siruştî ye kes neçe dibêjin na. Lê sat û wext diyar in û ya duê referandûmê tu bikî ne bi xîtabeke şovînî. Kake me ev mulahezatê ser hewayê neke nekin ez dibêjim em pêk ve ne hewcê bijîn. Pasportê Iraqê ser televîzyona dirandin, elema Iraqî hane pê tate kirin, dê avê ji we birîn û dê gumrikê qetayî dê dijminatiyek û du kenê an dibîne du dewletê cîranê yek e. Xîtaba referandumê ne ecam bû. Xelkê dinyayê xirê hat xwe avêtê axir car jî kombûna dûkan ke biraderê tê ketiyê bi taybetî evê êd Kerkûk çûn rica ji kak Mesûd bikin lijna bilinda referandumê kake li Kerkûkê nekin. Carê li Kerkûkê nekin, hemî layan dê pê ve mistefiz bin. Ev dirûşma û hêzê di pêşmergeyê di kolanê di Kerkûkê de vir vir re sarê di wan hebû, dewlet ragihand. Derencamê di referandûmê derkeftin, roja dî xîtabeka nerm, kake me nebû dewlet bûne û me nizam çi em beşekên ji Iraqê û tenanet sekreterê partî Fazil Mîranî. Ez Iraqî me û şanaziyê bi Iraqî bûna xwe dikim. Kengî me got em dê cuda bîn. Pa bo çi ev serê vê xelkê kir. Ew manorê cemaweriyet mezin kirin lê dewletê ragihên dewletê ragihên ke êketiyê digotin ne wext e layanê dijî digotin ne wext e lê we kiriye emr waqe keş me ne dijî dewlet bûnê ne xwezî çêba serkeftin ba bila her bi wan di mêjoya wan de ejmar ba ku wan e referandûm kir wan e dewletîna dî lê wesa dernekeft. Em bêne ser xala kadî ku tu wek hem kandîdê parêzgeha Dukê hem wek kesatiyekî êzidî. Ev rike reng e ew deverên ku madê 140 vedigirin her ew layanên ku nûke Kerkûkê bi dagîrkirî dibînin û baykota hilbijartina li Kerkûkê kiriye bi li bin navê wê yekê ku dagîr kiriye lê di heman dem de Şingal û Zimar û heta digehîte Mexmûr û ev deverên dî ya şerekê sext ketin bo bidestveînana dengên xelkî. Yanî aya li vêrê Kerkûk dagîr kiriye lê Şingal û Zimar û ev deverên dî di azadkirîne û hêzên pêşmergeyê lê huzûr heye yan boçî bi vî şêwazî teamil digel digel vê proseyê tête kirin? Xwezî bişên rojekê kandîdekî partî bîn nevêrê evê pisyarê arasteyê wî jî bikin. Hez dikim bizan bersiva wan çi ye. Kerkûk, Ke em yekê dibîne Qudsa Kurdistanê ew dibîne dilê Kurdistanê. Ew pişikdariyê hilbijartina de nakine dilê Kurdistanê de. Pişta xwe daye hêla Kerkûka dagîr kiriye. Lê Mûsil, cêgirê parêzgarê Mûsil Ebdulqadir Betûş hisa partî. Serokê Encûmenê Parêzgeha Mûsil Beşar Kîkî hisa partî. Ji yek dam û dezgehê Mûsil partî venekiş. Tê damayê dama xwe jî diketin û wekî ew dibêjin xizmeta hawelatiyê di Mûsil dikin û karê xwe bi rêk û pêkî bi rê ve dibin. Kerkûk hêla. Çi lê têt bila welê bêt. Bila xirab bit. Min nevêt hinde ji qursayî û sengê Kerkûkê kêm kem. Çunku gor eqliyeta ew ewê hizbê îdare diket. Welê hat Kerkûk berev heldêr bişit, berev çarenivîsekî nediyar. Bes neyête ser Kurdistanê di hevsengiya hêzê Di Kurdistanê de Salihê ketiye daneşket. Were vê eqliyetê tu destberdarî beşekê giring. Kaniyeke serwet û samanî bî bes fîsebîl şeş kursiyan heft kursiyê tê ketiye zêde nebin Herêma Kurdistanê. Em ê em ê teamulê gel vê eqliyetê dikin Kak Mihemed û tu vê teamulê jî bikî. Wekî Kak Sabrî amaje bide ji ber xatira xatiran. Ez mecbûrîn em gel van arînê. Mecbûrîn sibay em eve pêk ve biçine Bexda. Kerkûka hêlayê ji dîr ve. Ser got xelkê xwe 16 Oktoberê kake tu ne pişikdarî telbijartinê di Kerkûk de. 16 Oktober xelkê Kerkûkê di biryarê serdet ka 25 neh bû maya malwêraniya Kerkûkê yan 16 Oktober bû. Ew roja dengdanê 12 pênc de diyar bû. Were te çi bû Duhok? Eger eger 16 Oktoberê bêjîn li gor eqliyet û li gor bûçûna wan xiyane bît ey piştî 16 Oktoberê û deverên dî çi bûye yanî 17 Oktoberê û 18 Oktoberê û li Mexmûr û heta tê çite Boçî Şingal û naçe berî Zimar. hingî tî li sê heşt 2014 Şingal û ev navçene xir hêlan heta wela DAIŞ hate evê Bedrîkê bi xelkê vê Duhokê jî tu jî serkêşî û nezan jî bet ka hêzê dimêt pêşmergeyî. Pêşmerge hêza qehreman bû. Salê heştî û em ê tadîne perwerdekin ser dastan û efsaneyê pêşmergeyî. Em wisa têgihiştin ku pêşmerge sê yan çar mefrezeke geleke piçûk ê çiyayekî de bit yan dolekê de asê bitin cêşekî zebelahê Iraqê deraxolê nedît. Ew çek û teqemeniya te ne tu wêrî biçin. Boçî vî çiyayî mefrezeke pêşmerge ya lê kê hêzê tu wê ra hicûm ketê? Çar pênc tundrewê ê bê ser û berê berdayî hicûm kirine wê wê şingalê. Ew 12,000 pêşmerge lê museh bûn. Ew xelkê tûşî wê malwêraniyê bû ke heta heta Kurd heyne dê birînek bite cestê eql û wijdanê Kurd de û as sareckirina yê dê gelek astem bit. Tu dest berdar bûyî tu ev rêke dibêjî 16 Oktoberê. Kengî yeketî Kerkûk hêla? Me peyama heye, me çend şehîd li Kerkûkê dan bila ew bêjin me birîndarekê wekî her car. Sifir teqe, sifir birîndar, sifir şehîd. Şingalê, li Kerkûkê, li Mexmûrê, li her cihekî û tên bo xelkê diaxivin û xelk jî qîja qîja dirûşmê neteweyî em serkeftîn, em serkeftîn. Malikî çar pênc sal e mêşkê nifşekî el vî bajarî tijî kir ku Malikî dijmin e, Malikî Iraqê xirab, Malikî dijminê Kurda ye. Ez girantiyê deme te piştî hilbijartinê destê xwe dê destê Malikî kin. Ew ragihandina tavê te Malikî dê vêca şan û balê Malikî lê de. Berî çend rojeka ku. Ez yanî em tê digihîn bes e telav vê xelkê. Xelkê tê bigihîn em ê gemeka siyasî dikin, em hez dikin bimînin. Dirûşmê netewî girê nede şexsekî ve. Ê gotî Malikî bimînit ez dê îlana dewletbûnê kim. Me çi eleqe Malikî hebit yan ne? Dewletbûn mafekî siruştiyê vî miletî ye. Malikî baş ne baş, îhtîmaleke tu neke biçî li gel Ereba axivî Malikî bi qayîdê zarûret bînin. Iraq çekê rêxistî, Ebadî serkirdekî qurtarket bîn, me şole jî ye. Pirsê med netewî girêdî şexsa şexsa neke. Prosa Rojava girêdeyî hindê neke ku eger ene kese neşte Rojava em dê bi hemî şêwazekî bi hemî îmkaniyet xwe ve dijî Rojava bîn. Rastî jî ev e hezar pirsa nîşanê pirsê ser netewîbûna wê hizbê çêdiket eva bangeşa netewîbûnê diket. Belê Seyda Sebrî eger em demê me gelek kêm maye û lê pisyarên me zor mane eger gelekê bi kurtî bîtin em bêjin parêzgeha Duhokê me gelek bêjin em ser axiftin lê ev ke parêzgeha Duhokê zêdebarî ew ê ku hokarên navxweyî yê yê paşkeftina parêzgeha Duhokê ji rûyê civakî ji rûyê siyasî ji rûyê Lê ev ke parêzgeha Duhokê em şên bêjîn dagîrkiriye jî. Yanî hîn wekû kandîd çi di bernameyê we de ku ew dagîrkeriye li ser parêzgeha Duhokê û li devera Badînan bi giştî rabîtin ku ev ke em bînin renge hindî ku bingehên leşkerî yên biyanî li vê parêzgehê hebin renge hind bingehên hizbên Kurdistanî yên xeyrî hizba deselatdar li vê deverê nebin. Taban bo zanîna te û bînera her ji îro pê de. Eger gelek kurtî jî bîtin. Ji îro pê de her kar û reftarekê dijî yasayê bête kirin eger em bigehînin komîsyonê an hikûmeta herêmê eger pê ranebit em dê gehîne hikûmeta navenda li Iraqê. Bi taybet eger hat û Xwedayê mezin tewfîq da û em bîne nûnerê vê xelkî û çone Bexda berî her tiştî em dê li ser wî melefî kar kin ku bezandina sinorên herêma Kurdistanê bes e. Bes êdî cihêlên me cihêlên me şehîdên van tişta bin. Ev xiyanet e. Bila xelkê me baş bizanit ev xiyanet e wextî tu deba bew zerê poşê tirka tînî dikêt Amêdiyê de û Qedişê de û û heta vê Duhokê jî ha. Yanî yanî Duhoka bû tirka mayî. Ev ne xiyanet in li ku wan e. Lê 16 Oktober tu dibêjî demê min e maye min diviya sindek îmaja li ser bidim. Lez hosa. Eger gelek Kurdî. Iraq baş zan 16 Oktober çi bî. Kerkûkî dizan, Kurdistanî dizan. Muamerek bî li ser Yeketî Niştîmanî Kurdistan da wan kursiya hema ji dest bidit beramber Şingarê hevsengî peyda bibit û da Yeketî gelek bêne kuştinê lê Yeketî şindê gelek bi aqiltir bî nekete di xefkê de. Eger ew em şerm dikin behsa behsa tarîxa wan bikin. An em ê 48 ê behs kin heta 2018. Û miletê me kek Mihemed miletê me gelek şendê meztir e. Em yê tifaqê ne, em yê lêborî ne, em yê biratî ne ji ber hindê gelê miletî. Daîmen em rêzê li hema digirin, em rêzê li we digirin. Me nevêt em van birînê dikevin vekin. An em jî şêm çend deftera vekin û kê xiyanet kir û kê kê şoreşa Kurdî têk bir û kê qesta hor wêrahe kir û kê dest xwe kir dest dijminî de. Bes em xwe ji van pirsa gelek meztir dibînin. Ji ber hindê ez te û miletî piştrast dikim ji biçîktirîn mafê takê Kurd Heta dewleta kurdî em ê şerî bo kin bi yasayê, bi destûrî ne ne bi şiaratê Belê neteweyî. gelek kurtî kêmtir sîh saniya du mahîk peyama te Seyda Sebrî eger. Ez miletê kurdê bi ser kevit û û siyasiya kurdî ya noke dê bi ser kevit di çarçovê Iraqeke federal de bila miletê me vê carê destê xwe deyinte ser wijdana xwe sehketê rewşa wî çi ye li vê deverê kî deselat e. Gelê miletî li vê derê li vê deverê hîn zan kî deselat e. Roja dengdanê Biryarê bidin çikî çar salê te may dê li hêviya dengê te bit. Heger te dengê xwe xelet da êdî gazda ji kesê neke. Heke te dengê xwe durist da dê gorîn mezin çêbin û ev e projeyê Amerîkî yê mezin li minteqê, Iraqeke demokrasî, bi xurtkirina Herêma Kurdistanê, jiyanek bi rûmet û keramet bo takê Kurd, bo yê Sunne, bo yê Şîî. Belê, gelek spas. Kak Nasir eger dumahîk peyama te her çend e, me diviya gelek pirsiyarên zêdetir taybet ser mianatên Kurdên Êzdî, ser wan karesatên bi serê we înayn bi taybet ser destê hindek layenên navxweyî jî ku tê de hebûye. Lê demê me birader îşare den ku bi dîmahîk hate eger dîmahîk peyama te kurtî bîtin. Wala dîmahîk peyama min ew e me gelek tiştêt mêşkê me de me li bere bikeyn. Vica ka her hevalekî yekêtî pişta perlemanê ez bar dikim dê her ew xeme bûyî bit. Lê xema mezin ez wek kesek bîrî lê dikem e ew e vê carê li Bexda bê Mam Celalî ye. Bê merce e, bê kesekî siyasetmedar e em perlemantarê diçînewêrê lê li kê kom bîn, çawa kî dê me lê xir veket. Kî dê me têgihênd ku em deste gul bîn, kî dê me têgihênd ku berjewendiyê di bilindê di vî miletî li ber çav fergin ne hizbayetiyê bikin. Bi rastî jî ez gelekî geşbîn nînim, lê ez tenê geşbîn im siyaseta yeketiyê û ew hizbê li derdorê di yeketiyê ku hevpeymanê di wan in li Bexda bi şûn siyaseteke destegulane bikin û belkî mafê di vî miletî ew bikin. Lê tirsa min a mezin ew e, ez ê dubare kem ev e jî, bê Mam Celalî li Bexda Dipçekê zehmet bitin. Belê gelek spas bo herdu berêzan Nasir Kirêt kandîdê jimare 5 li parêzgeha Dihukê herwesa Sebrî Silêvaneyî kandîdê jimare 6 hîviya serkeftinê û destveînana baweriya xelkî biha dixwazim. Belê bînerên hêja vêre hatine dimahiya vî bernameyî hîviya serkeftinê bo lîsta şehîdan hîviya serkeftinê bo lîsta Mam Celal hîviya li roja dengdanê wijdana xwe aram biken û Sizayê wan kes û layanan biden yê heta nûke ku bi taybet li devera Badînan xelkê me hêle di van mianat û van nexweşî û van derdeseriyan de bimînin şad û bextewar bi xatira.